Ji bo xeta orta Til Temir û Zirganê dewleta Tirk bûyî demek bombebaran dikin, sîlehê sivik û yê giran davêjin. Wek do jî yanî seyareyê sivîla gelek yanî sîlehê doşka avêtin wan. Yanî miletê me pir zehmetiya dikişîne ji bo ev riya orta Til Temir û Zirganê. Ew dixwazin orta Til Temir û Zirganê qut bikin yanî. Yanî ev riya hanê a miletê derûtê jî vî subê hanê dixwazin qut bikin vê rê. Me ev riya hanê girt ji bo selametiya milet yanî bi rastî ji ber tensîqa di orta me û hevalê me yê Zirganê de heyî rê em qut dikin ji bo na milet yanî li tewlikê neyê sekinandin. Kîjan seyara hebe medenî be çi be ev kesê hanê ev çetê hanê îstihdaf dikin. Medeniya bi yanî Derba davên medeniya çi sera hebe davênê ev ke çetê hanî. Em ji medeniya dibêjin kesê me yê sivîl re em bêjin ev riya hanê pir xeter e û heta ro hebe yanî em jî ji bo selametiya we em ev riya hanê girtiye em ji hevalên me yê zirganê jî dibêjin ew ji hêla xwe wiyalî de ji hevala re dibêjin ji milet re dibêjin dibêjin yanî rê pir xeter e ji ber gelek cara vê riya hanê îstihdaf dikin milet îstihdaf dikin ji bo vê yekê jî Me medeniyet me nehînin di vê riyahanê re herin yanî. Ev riyahanê bi şeklek mueqet me girtî ji ber heta nî rewş xweş bibe em dîsanê em vê riyahanê em karin vekin yanî. Dewleta Tirk bi rastî dixwaze vê riyahanê qut bike heta xwe bigihîne riya enfor a a duwelî jî gelekê cara davin wê riyahanê jî yanî û bêtir jî dixwazin orta Til Temir û Zirganê vê riyê qut bikin. Ev hedefa wan jî yanî û timî yanî wilo milet xistin istinfarekê na yanî tim û tim vê riyê sidav dikin. Xwazin Til Temir muhaser bikin yanî bihasirîn Til Temir.